Navê min Sewsen e. Ez jinek Kurd im ji Efrînê me. Em di Efrînê de ketin Hîsarê. Hîsarek pir mekin bû ji alî rejîmê de. Tişt nedihot nav Efrînê. Ard qut bû, nan qut bû. Me bi zorê çiçik ard didebiran, me nan ji qiçikê xwe re çêdikirin. Êmî bes em pê bieyşin, em pê em nemirin, em jiyan bikin, em hebin. Ê di wê derê de me pir êş dî, pir zehmetî me kişand. Zoti badî şeş meha êrişê Tirkiyê bi ser Efrînê de hat. Heta sibê em nav ciyê xwe de rûdiniştin ji dest dengê topa û ji dest qezîfa. Me qezîfe dihat me nizanî yekê li ku keve. Yekê li min keve, yekê li cîranê min keve. Wexta em li Efrînê. Or bi wir diket, or bi wir diket. Me newêrî qiçikê xwe bîştan em ji mal derketana. Milet gî goçber bû ji gundikî çû gundikî. Me dixwest me alîkariyê hevdi dikir. Me dixwest biçûya wî goçber bûyî bidiya çişkî manewiyetê wî rakira. Qiçikê te li mal in tu nikanî herî. Badî heftokê em ji Efrînê derketin. Em derketin sibê olof bi ser Efrînê ketiye. Şeş ro em bi rêkê de man. Şeş ro ji Efrînê de hetanî Şehbe em derketin. Ne av, ne nan, ne xwarin bes em didigirî. Û em milet dinirin, miletê me bi me ji Efrînê derdikeve. Î qiçikê xwe li bin darê zeytûnê bûyî. Î kalê gêndi bofkê gêndi mirî hema li bin darê tirb kola û qiçik bofkê xwe veşart. Î benzîn vê re nemo, mazot vê re nemo makîneyê xwe îştî qiçikê xwe daxistî dimeşê tê. Pir tişt li ser rêkê bû. Pir zarok bi sermê bi dest dêkê xwe de mirin di hemêzê dêkê xwe de. Hema li derê vedişartin û dihatin. Me pir tirbe çêkirin li ser rêkê. Em hatin gihîştin Şehbe ez li Tiliqreh rûniştim. Malik me li derê bir. Tiliqreh gundik bû. Em ketinê bi şev em gihîştinê reşi, hewşgî hedimîne. Em didêgirîn. Em newêrin qopîya vekin. Em nizanin çikê derkeve ji me re. Me odok dî. Em çar malbet, şeş malbet tê de me xew kir di odokê de. Pir qiçik destêgên di qut bûn, lingê wî qut bûn ji lixma. Qiçik ji xwe re dilîzê li ser axê, lixm difecirê, destê wî qut dibe. Î çavê wî kûr bûnî. Me hev tişto gî dî lê me çê kir. Yanî miletê şehbe demê dihot didî şehbe me çû çê kirî ecêbmayî dima. Digo we çû hono kir. Xerab bûbû, kok nemabû. We çû hono kir, me anî ser hev, me çêkir, em ketin nav miletê xwe. Me li hevdi se dikir. Me alîkariyê hevdi dikir. Sehenik şîv be, cîranî min li cem tune ye, ez nîvê dixwim, nîvê didim cîranî xwe. Jiyana me dî di şehve de hev bû. Lê dawiyê de me haş xwe tune ye, em her kes li cîkî ne. Me 20 çete êriş me kiriye. Me nizanî em kê çû derkevin. Î dibê hatine gihîştine Xirnata, î dibê hatine gihîştine Emhûşê, î dibê hatine gihîştine Tilqirahê, gihîştine nav Ehdes. Ehdes mentiqake ew beldoke gihîştî goçberê Efrînê bin. Ereb tê tine bin. Destpêkê hatin ketin Ehdes. Destpêkê gî hatin ketin Ehdes. Em li widerê ne em kê derkevin, xeber tê ji me re dibê filan meriya şer jê kirin. Filan şer jê kirin, filan şewitandin. Artıq em lebikîn em nizanin em kê çû derkevin. Yanî ez kê bi keçikê xwe û zavê xwe re derkevim, ev hareta ketim ez li wan digerim. Heta me hevdi dî em derketin. Me çete dîn piriko tif ser milet dikir vê re digot entum xenezîr em tihrbû nihne ceyîn werakun. Piriko qopi vedikirin qopî makîna jin teftîş dikirin. Telîfonê jina ji dest wan girtin birin. Piriko mêr daxistin ji erebê hîştin li cem xwe hîştin mêr birin. Taban em dihatin em nizanin em darin ku derê. Em nizanin em ku de derdikevin. Em ret li dû ev diketine tenê em xwe ji kuştinê ji vê cerîmit milet dikin em xwe jê xelis bikin. Wekî din em nizanin em darin ku derê. Hêvara bi şev e em derketine. Demê em wan dibînin li ber rêkê çeta em dibînin em jin serî xwe dikin ber xwe em newêrin li wan binarin. Em binirin me biskinînin me re şorna bikin. Me ji makînê daxînin em newêrin li wan binirin. Î makînê xwe bi rê ve xero bûyî makînê xwe hiştî. Î makîne xero bûyî makîne makîne di tilê dibê bes ji min re makînê bikişînin. Î motorê wî xerab bû, motorê xwe çekir binî rêkê û qiçikê xwe bi meş anîn hatin ji Şehbe hetanî Minbicê bi meş dimeşîn. Wê hêvarê wê şevê. Tirsêk zêde li ser rêkê em rastî hatinî debabit nîzam ê li ber rêkê û laşe li dûr debabê. Me ser çavê qiçikê xwe digirt me digot milo nebînin wa menzirna. Em çar ro bi rê ve bûn em hatin ême em gihîştin Riqê. Benzîn li cina me re xelis bû, benzîn tune. Cina mazot me re xelis bû, em makîna dikişînin bi hev re. Makîna ke em bi makîna girê didin, em dikişînin. Zarok ji nêza re didigirîn. Tiştî em pê dinê tune ne. Çar ro me hev jiyana jiyan kir. Em sibê radibin, em pênci, 60 malbet em di mektebkê de bûn. 60 aîle Em di mektebkê de bûn. Wî digot ez kê herim Efrînê, wî digot kê herim Heleb, wî digot kê herim Reqê, wî digot kê herim Qamişlê. Milet sibê radibe nizane êkê çi bike. Aciz maye, nizane êkê çi bike. Eceb ez ku de herim ez ê xwe û zarokê xwe xelas bikim. Ez ku de herim ez ê parîk nan bibînim, ez bi zarokê xwe dim mila nemirin. Em ortax manewiyetê kesî gi pê jiyan bike nema. Ortax em aciz bûn ji heyatê. Hîn bi ser wê gî de demê te telefon meriyê xwe dike tu dibîsê di awê di ehdes de di şehbe zavikî gundî me jinê gindi hîn si salî heye pênc qîz wî hene mêrik derneketî nehatî behdî jinê wî hat gîşt vir 20 mêr li wir şarjê kirine. Li Horetê mêrê wê şarjê kirine. Î dibîsê mêrê wê şewitandine. Ê em ê bibîsin hevalekî me jinê xwe û du zarok ava li derê hîştine newêrin ji hundir derkevin. Di her rûne, dew pênc rûne di hundir de ne, newêrin ji hundir derkevin. Newêrin qopiyê xwe vekin. Mêrê wê li kor bû. Demê ketin û derê mêr nikonê herê mal, qiçikê xwe wînê, qiçikê xwe li wir hîştin, derket gîşt vir, qiçikê wî jî li derê mane. Pir malbet hene, mêrik gîştî qom ew ê Reqê, jinik li Heleb maye, li wî gêndi li Qamişlê maye, geh ev di hinda kirin. Kes nizanê lawê wî li ku ye, kes nizanê jinê wî gîştî ku derê, î makînê xwe tune ye, her yek bi makînakê re derket. Jinik bi du qiçko em bi rê ve bûn saet sisiya bi şev. Xwesiyê wê qopî vekir, qopiyê makînê me got bes vê jinê û qiçko bi xwe re bibin. Em li vir ser makînê me xerib ye. Me bi xwe re bir jinik û du qiçik çûçik, qiçikê wê şîr vê re tune, hefûde vê re tune ye, kincê wî vê re tune ne. Du roj jinik li cem me bû, nizanê mêrê wê û xwesiyê wê gihîştin ku. Li cem me mabû, behdî sê roj mêrê gende hat ji cem me vir çû. Milet, miletê xelkê vi derê pir bi me re bû alîkar. Yanî em nikarin înkar bikin. Xwarin heta nîne ku tê ji me re, xwarin ji me re tîne. Em îstiqrarekê dixwazin. Cîkî em tê de îstiqrar bibin. Ma niha miletê me darê Efrînê, Efrîn malid me ne, erdê me ye. Zikrayetê me tê de ne, em lê bûne. Lê em newêrin herin îdarê duh dibê yek çûye 2000 dolar jê xwestine. Ê 2000 dolar bi min re tune ye ez çûme xwe xelas kim. Î dibê 2000 dolar daye û hîn di zindanê de, hîn di hepsê de koteka jî dixwe. Yanî Efrîn em nikarin herinê. Erê miletê me difitilê lê miletê me ji vê astengiyê li vir dikişînê difitilê. Dibê belkî ez herim ser erdê xwe, milkê xwe, ez kanibim jiyan bikim. Lê darê dibînê zor û zehmetî li û derê li bendê gêndiye. Hîn li û derê jî nikarin jiyanê bikin. Em biftilin herin Helebê. Helebê dibê tiştine. Niho hevalê me, miletê me, Helebê merdeynikê çar rûne, pênc rûne dibê ov li nav me de tune ye. Lê derketinê Şehbe ne wekî Efrînê bi êş bû. Êşê xwe kêm bû. Lê êşê gi Şehbe me kişandî demê em derketinî, êşa fitla me yê Efrînê bû. Heft sal in em di Şehbe de, em di astengiyê de jiyan dikin, bi xwesteka me em biftilin Efrînê. Xwestekek me tenê hebû, ew êşa ku gî me dikişand, ji bo em berê xwe ber Efrînê bikin. Demê em di retlê de vir de dihatin milet gî li hev didin rê didagirî. Xêr e, bervê me gerek ho de bû, ne vir de bû. Em xêr vir de darin. Me Efrînê şûn xwe îştî em ku de darin? Em ê xwe ji alemê gîştî dixwazin. Em biftilin herin malê xwe. Girok ji heyatê me mabe em li Efrînê xwe bikin. Wê rojê jiyan bikin û mirinek me hebe em li Efrînê xwe bimirin. Em wê dixwazin tenê. Lê fitlê Efrînê keremet. Ne vê keremet. Demê însan vê keremet jiyan bike novî wê ne jiyan e. Demê însan vê keremet jiyan bike novî wê ne jiyan e. Bi heqîqeta xwe yî însanê jiyan bike. Tiştek tenê em dixwazin. Î dengê me dibîsê û î konê bi me re bi alîkar bê. Em wek miletê Efrînê em her malê dixwazin. Em hentê malê xwe re jiyaneke bi keremet bieyşin. Çete di Efrînê de mila derkevin. Tirkiye di Efrînê de mila derkeve. Efrîn neyê Tirkiyê. Em di bin sayê Tirkiyê de ne jiyan nakin. Em qebûl nakin. Çete li wi derê malê di wana li vir in. Mila biftilin malê xwe û em biftilin herin malê xwe.